Rojava. Rojava bernameyeke di hemû rojên çarşemê de piştî nûçeyên saet çar di Radyoyê Dengê Gelê Kurdistanê de tê pêşkêşkirin. Guhdarvanên hêja yên Radyoyê Dengê Gelê Kurdistan li her şûnek bin silav û rêz ji we re careke din di xelekek nû de ya bernameya Rojavayê di Gelê Kurdistanê de em bi Guhdarvan û temaşevanên xwe re ne. Îro Roja Azadiya Derbirîn ya Rojnamegeriya Navdewletî ye. Di vê rojê de Roja Azadiyê her wiha Roja Demokrasiyê, Roja Derbirîna Azad a Rojnamevan, Nivîskar, Roşenbîr, Ronakbîr ew in ê ku di derfetê rojnamegeriyê de kar dikin û xebat dikin û tev digerin. Di vê rojê de em derbareyî rojnamegeriya kurdî jî ku di demeke berê de derbas bû di 22 duyî vê mehê de di 22 duyî vê mehê de Cejn bû, hûn jî dizanin. Cejn bû her wiha bi boneyî cejnî Remezan gelek dem û dezgeh wekû sekinandinek di wê pişûyê de pişû dan ragihandin. Ji ber wê yekê jî îro hem derbarê rojnamegeriya kurdî 125 saliya wê û hem di roja îro de Di 1993 de ji aliyê Carnama Rojnamegeriyê, Carnama Navdewletî ya Mafê Mirovan Rojnamegerî çi ye, çawa ye, azadiya wê çi bibe, dibe ku çawa were parastin. Li ser wê bingehê bernama me îro em di derbareyî kar û xebatên rojnamegerî de em bi we re ne. Du mîvanê me hene. Mîvanê me yek li Qamişlo û mîvanê me yek li sinorê Efrînê li Helebê. Her du rojnamevan çalakvan in, xebatkar in. Her wiha birêz Bradost Mîtanî dîrokzan, zimanzan, her wiha rojnamevanek û nivîskarekî Kurd e. Di herêma Cizîrê de tê naskirin Bradost Mîtanî. Her wiha ke Koşman Şêxo li Helebê li Efrînê tê naskirin bi nivîskarekî derbarê bi taybet zimanê Kurdî ku gelek nivîsên wî her wiha karên wî rojnamegerî heye û di rojnamegerî de jî kesekî pispor e. Em her duya em dikin mîvanê we, mîvanê bernameyê, bernama we a Rojavayê di Dengê Gelê Kurdistanê de. Her wiha di destpêkê de piştî bi xêrhatina her du kam dikin, em di destpêkê de guhdarî gelek birêz Bradost Mîtanî dîrokzan û zimanzanê Kurdî, rojnamevan, Destpêka xebata rojnamegeriya Kurdî çawa dest pê diket em guhdarê dikin em hemû bi hev re bin fermo. Dem baş guhdarên Radyoa Gelê Kurdistan. Bi hilkeftina Roja Rojnamegeriya Kurdî em cejna we pîroz dikin û bi kurtasî pênasiyekê bo we didin li ser wê rojnama yekemîn ya ku derketî bi navê Rojnama Kurdistan. Rojnama Kurdistan ser destê Miqdad Midhet Bedirxan Paşa derketiye û birayê wîna yê pêre alîkar Ebdurehman Bedirxan û birayê wî yê duwêmin Thureya Bedirxan. Rojnama Kurdistan li bajarê Qahîrê paytexta Misrê 1898 derket, 22 heyva çara. Lê jê dernihana dibê hejmara yekemîn Rojnama Kurdistan li paytexta dewleta Osmanî Esîtana yan Îstenbol 1897 derketiye, lê ji sedemên stemkariyê. Neçar maya mamosta Miqdad got cih veguhêzê herê Qahîrayê. Di wê demê de dewleta Misrê di bin xomandarî yanî desthilatdariya Siltanekî koka xwe Kurd Mihemed Elî Paşa yê ku koka wî ne ew jî ji Amedê bû. Di bin desthilatdariya wî de bû. Rengekî demokratî yanekî hebû. Têkilî bi Brîtanya re jî hebû. Lewra vêca azadiya rojnamegeriyê li Misrê hebû heta ku wê rojnameyê li wê derê cihê xwe dît û ji xwe çapxana ya Darülhîlal ew ê ew rojnama çap dikirin. Em karin bêjin mîna balyozvanekî û ev rojnameha li Kurdistanê digera û dengê gelê Kurd digihanda mileta. Hejmara yekê heta pêncê li Qahîra derket û hejmara ji şeşê heta nehê li Cinêv heta nozdehê li Cinêvê derket û ya bîstê heta 24ê Li dîsa vegereha li Qahîrê derket û ya 25ê li Londonê û ya 26ê heta 29ê li bajarê Folkestone Rojhilatî Îngelterayê derket û ya sihê û sih û yekê dîsa li Cinêvê derket. Ev rojnama ha bi du zarava derdiket yê zimanê kurdî, zaravê kurmancî û zaravê soranî. Destpêka wê na çar rûpel bû, lê vê dawiyê bi demê re hejmarê na bûna bêhtir û ji xwe mijarê wê na rengereng bûn, bi taybetî ser rewşa gelê kurd bû û zanibûn û weşana zanistiyê ji bo vî gelê ha, nixasim aliyê wî yê netewî, aliyê siyasî û bindestiya ku vî miletî didît û azariya wê dikişand, dixwest ku ev sitemkariya henê ser miletê Kurd rabê û miletê Kurd zanabê li kesayeta xwe bizîvirê û li çanda xwe bizîvirê, li dîroka xwe bizîvirê û hişmendîk fireh pê re çêbibê. Ev rojname ha rast e dûrî Kurdistanê bû ji sedemê stemkariyê nikarî bi Kurdistanê were weşandin. Lê wilo jî digiha digiha welêt di riya camêra re yê ku vediguhastin bi şêweyê hemê berê bi şêweyê klasîkî ne weke niha teknîk pêşketî bû lê wilo jî digiha digiha mîrekê me û diha kes digiha miletê me û digiha Kesên navdar li her çar parçeyê Kurdistanê belav dibûn û ji xwe mala Bedirxan bi taybet Miqdad û wa birayê xwe bêhtir aliyê aborî ji cem xwe pê dirabûn lê wilo jî kesên Kurd û navdar wa re alîkar bûn di weşandina vê rojnama ha de. Girîngiya rojnama Kurdistan gelekî belî ye. Rojnama yekem e bi zimanê kurdî tê weşandin û hişmendiya kurdî tê naskirin di riya wêna re. Dema ku bû hejmara yekem lewre bû rojek dîrokî, dîrokê de hate tomarkirin. Miletê kurd jî cihê xwe di zanistiyê de di ragihandinê de nas kiriye û heta îro jî ew rojnama bûa sedem ku saziyên me yê ragihêneriyê vê rojeha dikine weke cejn, weke rojeke pîroz û vê rojnamê bi bîr tênin. Û ji xwe berdewamiya vê rojnamê hinek carna dibê dibê ma heta 1912, hinek dibê ma heta şerê cîhanê yekemîn 1914 heta 1918 dibê rewşa şer hişt ku rawestihê. 31 hejmar ji vê rojnamê derket. Niha îro her 31 hejmarên vê rojnamê li pirtûkxana Brosiyana li Elmanya di muzexanê de hatine parastin û giringiyek dî jî ya vê rojnamê heye ku bi zimanê kurdî ji xwe dihate nivîsandin lê wekî dî bi tîpê kurdî jî dihate nivîsandin. Tîpê kurdî yê resen ne tîpê ku latînî ne tîpê kurdî yê resen yê ku Koka wan ji dîroka me ya kurdî ye, hê digihê dema dewleta me ya mîdî. û heta pirtûka Avesta jî û jê re dibêjin tîpê pêlewanî yan fehlewî û caran vê tîpê masî soratî. Giringiya wa tîpa tê xuyakirin û nîşan dike ku miletê Kurd bi wa tîpa dixwend û dinivîsand bi ji hezar salî bêhtir jî pê dinivîsandin. Û ji xwe nîşan dike ku ku ew tîp tîpê me ne û gereke em em li wa vegerin û em wa vejîn bikin ne xesm niha beşek ji ji birayê me yê Kurd bi taybet li Başûrê Kurdistanê û Rojhilatê Kurdistanê bi wa tîpa dinivîsin. Ew tîp îro ji masî soratî bûn soranî. Hê pê tê nivîsandin û ew tîpê me yê resen in. Giringiya vê rojnamê ji me re diyar dike ku em li tîpê xwe vegerin û em li zimanê xwe vegerin û li hişmendiya xwe ya netewî vegerin û em ji rayê xwe yê dîrokê dûr nekevin çi beriya rojnamê bê û çi ji rojnamê vir de bê ji ber ku ev 125 sal Belkî bêhtir e ji xwe ji 1898 heta niha 2023 ye. Ev ev rojname yanî diyar dike ku nivîsandina me Kurdan hingî bi tîpê me yê Kurdî re ser bû, bi tîpê me yê ku niha em em dibêjin wa tîpê Soranî. Yanî îro girêdana me va tîpa berdewamiya girêdana bavê me bi tîpê me ve bi çanda me ve ya. Gerek em giringiya vê yekê zanibin û ji xwe ji alîkî dî ve jî giringiya vê rojnamê giringiyek hişmendîke netewî xwer dikir. Armancê wê na mafê netewa me yê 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 hebûnê bûn, rakirina stemkariyê bû, naskirina kesayeta me yê netewî bû, Biratiya gela bû, biratiya me û ermena bû, bi şêwê aşitiyane xebat dikir, banga wê ji Siltanê Osmanî re bi rengekî aşitiyane ku doza kurdî çareser bibe û û miletê kurd û tirk û ermen û hemû pêkhatê di dewleta Osmanî de wek bira pevra jiyan bikin. Piştî vê kurtaya me ser vê rojnameyê me me bo we pêşkêş kir. Em roja we pîroz dikin ya vê rojnama rojnamegeriya kurdî bi helkeftina rojnama Kurdistan û bi dawî re em spasiya mamosta Hozan Efrînî jî dikin ku vê bernamca hildar dixê û vegereha li vê cejna me ya rojnamegeriyê ku na îro pêk tênê û li dar dixî. Dema we mênê xweş. Gelek spas bo mamoste Biradost Mîtanî, zimanzan, dîrokzan, rojnamevan û nivîskarê Kurd li Qamişlo bi me re bû. Her wiha bi rastî dîroka rojnamegeriya Kurdî wiha bû, wiha dest pê kir û ecnîdeyên wê ên ku di xizmetî doza gelê Kurd û di xizmetî doza birayetiya gelan de hatibû şirûvekirin ji aliyê mamoste Biradost Mîtanî gelek spas. Em ê niha berê xwe bidin bajarê Helebê, hevsinorê Efrînê. Mamoste Huşmand Şêxo, mamoste Huşmand Şêxo ew jî nivîskar e, her wiha rojnamevan e. We gelek car beşdarî bernameyên me ên rojnamegerî û her wiha ê ronakbîrî û siyasî jî bûye di riya WhatsApp, di riya telefonê û her wiha beşdar jî bûye caran di stîdyo de. Mamoste Hoşmend tu bi xêr hatî. Tu sax bê, spas, xêr were pêşiya we. Mamoste Huşmand derbarê dîroka rojnamegeriya Kurdî de mamoste Biradost Mîtanî bi rastî mafê wê da. Îro yanî ji bilî wê tu dibêjî dibê ku rojnamegeriya Kurdî îro di çi astkê de bê ku di rojkê de ke em Di roja azadiya rojnamegeriya navdewletî de em îro em vê axiftinên xwe pêşkêş dikin ku di. Carnameya nafê mafên mirovan de jî behsê kirine ku di 1993 ya eva bû 30 sal derbas dibe ku Roja Azadiya Rojnamegeriyê li dinyayê dane destnîşankirin. Ji bo vê rojê girêdayî rojnamegeriya Kurdî xwendinê we çi ye fermo? Tu sax bê kekê Ozan, destpêkê de ez silav û rêz bo te û hemû karmend û xebatkar û guhdarvanên Radyo Dengê Gelî Kurdistan. Spas. Û 125 saliya rojnamegeriya Kurdî ez li te û li hemû rojnamevan û medyakarên Kurd pîroz dikim. Spas. Bi rastî di serdema pêşketina şoreşa pêgihînê û toreyên civakî de ragihandin bi rolekî pêşeng radibe di pêşxistina gelan û azadiya welatan de. Di heman demê de em dikarin bêjin ku hemû tevger, partî, komele û rêxistin bi helwest û çalakbûna ragihandina xwe xurt û li pêş in. Lewre ragihandin şêweyê herî sereke ye di karê tevgera rêzanî û xebata demokrat û aştiyane de. Sebaret bi ragihandina Kurdî, ez dixwazim bêjim ku rojnamegeriya Kurdî yek ji wan amûrên girîng û pêşeng e di xebata tevgera rizgarîxwaza Kurdistanê de û bi taybetî rolekî wê berbiçav heye di pêşxistina ramanên gelê Kurd de. Lewre rojnamegeriya Kurdî ji aliyên dagîrkerên Kurdistanê de rastî gelek kelem û astengiyan hatiye. Tiştê ku tê xwestin ji bo pêşketin û çalakbûna ragihandin û rojnamegeriya Kurdî, avakirina saziyek netewî Kurdistanî giştî da ku karibe rewabûna doza me ya dadmend bigihîne raya giştî ya cîhanî û xizmet doza netewî ya Kurdî bike. Belê. Mamoste eger em werin li ser rastiyê rojnamegeriya Kurdî jî di roja me yî îro de gelo tu ji wek rojnamevanek dibê ku rojnamevanê Kurd di wê rojê di girêdayî pîşeya wî de yanî em bêjin wekû îro Roja ê Azadiya Derbirînê a Rojnamegeriya Navdewletî her wiha di 22 yê Nîsanê de Roja Rojnamegeriya Kurdî bû. Di vê her du bone û munesebede de yanî dibê ku rojnamegerê Kurdî bi rastî yanî di vê navberê de çi bikirana û dibê ku yanî bi rastî çawa rastiya vê di warê kirdarî de bi ji bikirana. Belê. Bi rastî rojnamegerî karekî giran û bi cefa ye kekê Hozan. Belê. Û rolekî wê girîng di jiyana gelan de heye ji ber ku herdem bi civakê re têkildar e di weşandina zanîn, bûyer û lêkolîn û rapor û her wekî din. Lewre ji hemû rojnamevan, dîrokzan, pisporên Kurd tê xwestin ku. Belê. Diyar e dengê kek Huşmand nema. Karekî teknîkî li ba wî derketî ez di wê borî de me wê were çareserkirin niha birader li ser kar dikin dibê em ê guhdar bikin roj di rojnamegeriya Kurdî bi rastî jî li gel roja îro Ge roja azadiya derbirîn a rojnamegeriyê ye û eva jî di gelek navçeyên Kurdistanê de rojnamevan rastî astengiyan tên. Astengiyên ku ji karê rojnamegeriyê re tê kirin bi rastî ji aliyê rojnamevanan ve gelek car hatiye rexnekirin. Her wiha ji aliyê saziyên. ku girîngî didin bi kar û xebatên rojnamegeriyê de hemen awayî kar li ser tê kirin. Her wiha em niha dikarin carek din vegerin ba Mamoste Huşmand Şêxo. Mamoste Huşmand berdewam be. Belê mamoste. Bibore înternet hat birîn. Kêşe nîne em rewşa hev li ber çav digirin. Belê. Fermo. Sebaret bi pirsa te rojnamegeriya Kurdî bi rastî dixwazim bêjim ku Piştî 125 salan ji weşana yekem rojnameya Kurdî û digel pêşketina ragihandinê û toreyên civakî mamoste ji TV, radyo, malperên cihêreng tê xuyakirin ku Çapemeniya Kurdî hîn dîlê gilî û gazina ye û gelek caran dûrî şêwazên zanistî û dahûrandinê ye û lêkolîn û zanistên nûjen car caran me re hîs dike ku tê de kêm in, ev jî ji encama tunebûna saziyeke yekgirtî û ji encama tunebûna navendên lêkolîn û kesên pispor in. Lewre carek din ez tekez dikim ku ji hemû dezgehên rojnamegerî, partiyên siyasî, pisporên ragihandinê, hişmend û rewşenbîrên Kurd tê xwestin ku li ser vê kêşeyê rawestin û hişyariyekê bidin û hewl bidin saziyek ragihandinî, Saziyek ragihandinî Kurdistanî giştî bête avakirin da ku rewabûna doza netewî ya Kurdî bigihînin dinyayê û bandorê di raya cîhanî de bikin ji bo piştgiriya doza me ya dadmend. Mamoste Huşmend, tu li Rojavayê Kurdistanê yî, tu li Helebê yî. Gelo rewşa rojnamegeriya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê hûn çawa dibînin? Belê, di vê derbarê de ez dixwazim bêjim kekê Hozan rastî hêjayî gotinê ye tevî ku astengî û çavsûriya rijêma Basa şovînî li ser gelê Kurd lê xebatek ragihandinî hêja li Rojavayê Kurdistanê hate kirin û gelek rojname û kovar bi zimanê Kurdî hatin weşandin. Ez dixwazim hina bînim zimên bi vê babetê wek Hawar, Ronahî, Dengê Kurd, Demokratî, Gulistan, Pêşeng, Rêya Rast, Zanîn, Nasname, Pirs û Newroz her wiha gelek rojnameyên din hene. Piştî ku bayê guherînê li Rojhilata Navîn da û derbasî Sûriyê bû, bi rastî rewşa gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê di hemû astan de hate guhertin û derbasî qonaxeke nû bû. Sebaret bi ragihandin û çapemenî û xebata ragihandinê jî bi rastî di vê deh salên derbasbûyî de xebatek hêja hat kirin, careke din gelek kovar û rojname bi derketin û gelek radyo û TV jî bi rê ketin wek Dengê Efrînê, Efrîn FM, Dengê Pêşverû, Dengê Miştenûr, Ronahî TV û her wekî din. Bi kurtî merakanê bêjê ku ragihandina Kurdî li Kurdistana Rojava bi rolekî çalak rabûye tevî ku di rewşa ku miletê me tê de jiyan dikir ji ber siyasetên kevneperest ku bi salan ser gelê me dihat meşandin. Mamoste Piştî derbasbûna 125 sal li ser demezrandina Rojnama Kurdistan û rojnamegeriya Kurdî wek tê naskirin, hûn rewşa rojnamegeriyê li her çar perçê Kurdistan û cîhanê ji aliyê rojnamevanên Kurd ve çawa dinirxînin? Belê. Bi rastî rewşa rojnamegeriyê piştî ku 120 salan di ser yekem rojnama Kurdî re. Xebatek hêja hatiye kirin, gavin çekirine bi rastî û nemaze piştî qonaxên piştî rojnameya Kurdî qonaxên radyo hebî bo vê boneyê em bînin ziman wek radyo dengê Êrîvanê wek radyoya dengê radyoya Bexdê û Qahîrayê bi rolekî girîng radibûn di dema xwe de piştre wek ezmûna Başûrê Kurdistanê her du radyoyên partiyên sereke PDK û YNK û bi taybetî di 76an de di 79an de biborîn bîstî siya 79an de divê em balê bikişînin li ser birêketina radyo Dengê Gelî Kurdistan Dengê Yekîtî Niştimanî Kurdistan xebatek hêja hatiye kirin. Piştra Qonaxa piştî wê ragihandina desthilata ezmanî ya Kurdî bû, bi rastî desthilatek bû. Di 15 Gulana 1995an de me TV bi rê ket. Bi rastî ew gavek mezin bû di çapemeniya Kurdî de li her çar parçeyên Kurdistanê. Piştra gerek telefizyonên din hatin vekirin. Îro îro piştî wê xebata dîr û dirêj îro piştî wê xebata dîr û dirêj bi rastî carek din mirov bala xwe didê ragihandina Kurdî li ber pêşketinên cîhanê û tiştên cihê rengek çêdibin ne li gor astak tê xwestin bi rastî. Ew jî wek me got ji ber tunebûna sazîk netewî berfereh e û her wiha rola siyasetên cihê di navber partiyên Kurdî û Kurdistanî de ew jî rolekî distîne. Lewre carek din ez tekez dikim divê saziyek netewî were avakirin da ku em karibin bi pêşketinên heyî re têkildar bin û bandorê di ragihandina cîhanî de bikin ji bo doza me ya dadmend. Gelek spas, gelek spas bû mamoste Huşman Şêxo, nûser û rojnamevan li Helebê bi me re bû. Her wiha spas bû mamoste Biradost Mîtanî, rojnamevan, dîrokzan, zimanzan li Qamişlo bi me re bû. Ji bo her du mêvanên me gelek spas ji bo bîner û temaşevanên Radyoyê Gelî Kurdistan bi taybet bernama Rojavayê gelek spas. Her wiha ji bo karmendên me li radyo, ji bo hemû kesên peywendîdar destxweşî li we dikim û ji bo çarşema bê bimînin di xêr û xweşiyê de.